Pêkhateyan hat dayîn. Her di vê kivanê ji da wezîrek jî ji bo karûbarên pêkhateyan dane. Ev serbarî çend postên îdarî ku li Zaxo jî kiçeke Kristyan ji bo yekem car weke afret dibe serok şarewanî û heftiya bê jî postê serokatiya bajarvanî ya Bêrsivê jî bi Mesîhiyan tê dan. Yekem afret e ku postê serokatiya bajarvaniyê li sinorê devera Zaxo werdigire. Mardîn Hikmet ji pêkhata Mesîhiyên Kildan e û xelka devera Zaxo ye. Ew ji dayik bûye sala 1989 ê ye û endazyar e û heft salan jî xizmet di nava saziyên hikûmetê de heye. Ew ji niha ve wekû Seroka Bajirvaniya Îbrahîm Xelîl hatiye destnîşankirin. Em Mesîhî gundî Pêşabî re. Min xwend çar sal li Duhokê, Camîa Duhok, qismê endezyar şaristaniya. Piştî ez texerûc bî 2012 elhemdullah min şûl kim gel muqawilî li gundî Sûriya. Piştî ez xelas gel muqawilî ez hatim min şûl kim eqde li belediya ya Brahîm Xelîl li vêrê û ba'dên tayînê min derket li murûra. Heft sal ez mal murûrî wek mesûlê qisma hendesa. Nûkeş ez bî mudîrê belediya Brahîm Xelîl. Înşallah ez teqsir nakim gel xelka. Hevşêweyî hevrengiya pêkvejiyana hemî ol û netewe û pêkhatan li Zaxo ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve cudahî di maf û pêdana postan de jî nehatiye kirin û hemî pêkhate di kargîrî û birêvebirina bajêrî de beşdar bûyîne û post wergirtîne. Komalatî gelek pilê hikûmetê ve baş e. Nisbet hikûmet jî qet ferq û cudahî me nekiriye. Yanî wek hikûmet jî em Mabeyna va pêkhata nakein. Wek nimûne te kir eve me seroka bajêrvaniya Rizgarî êka Kristyan dane. Hem kiçika hem Kristyan e. Me rêveberê kehrebaza xwe Ermen e. Rêvebera panka xwe Hîzil dîsa Ermen e. Eve dê serokê bajêrvaniya Bêrsivê denayn ew jî he Kristyan e. Zaxo bi nimûneya êk ji bajarên pêkve jiyanê li Herêma Kurdistanê tête hejmartin ku tê de jî gelek netewe û olên cuda ji êzdî û mesîhî û misilman û kild û aşûrî û siryan û ermen pêkve dijîn û li gorî hebûna her yekew ji wan ji layê hikûmeta herêmê ve jî mafê wan pê hatiye dan. Îslam Yûsif Kurdistan 24, Zaxo. Temborvanekî.